Xeleka siya dem domahiya wê nadem gihiştibûn ku dema 73 çû Radya Bexdê beşê Kurdî û derbasî Kurdistanê bû û ew peywendiyê wî na bi hunermenda re bi helbestvana re bi çûna wî na televîzyona Kerkûkê ewana giş me anîn ziman. Helbet dema di 73 dica zîvirî bêhtir bêhtir mesela ji alî hêzên ewlayê de ê ê rejîma Sûrî de rejîma Baas bêhtirî ca ew çopandin û wek bêje derdora wî teng dikirin. Mesela helbet istixbaratun zanîbûn zanîbûn ku çûye Başûr û mesela yanî gotina Kurd û Kurdistanê qedexe bû çawa ca heme şevo derbasî na pêşmerge bûyî û çûye xaka Kurdistanê a wek bêje beşek jê rizgarkirî û miletê Kurd û û aheng û stran û çalakî li wê dekê kirine û televîzyona Kerkûk stran tomar kiribûn ji xeynî ji bilî Radya Bexdê ew çend stranê bû ê tomar kiribûn. Îcarê dema gihat ji xwe wek di xelekê bûrî jî min got min anî ziman Mihemed Şêxo li Qamişlo rûdinişt Qamişlo rûdinişt lê lê her û her dihat serdana me dikir û cîvirî çimkî tevger û û kar û xebata wîna û di nav dost û hevala de bû helbet bajarê Qamişlo ne wek gundikî li gund bimîne veşartî yanî. Lê ew carê de li Qamişlo carê meselê gi wek min got gi vegeriya bêhtir yanî a ji ahenga ew dibirin ji ser dikê de dixistin û ew dibirin hepsê binçav dikirin yanî ji xeynî îskencê û mesela gotinê xerab û her û her ew doza wana lê bû gi bi wan ew stranê bi hest û bi mesackirî wan strana nebêjin. Yanî heta carekê jî tê bîra min yanî piştî ki hat malê û ji bavê min wilo nav me di rûnişt diaxivî kenî go gole piştî gil min xistin go go dora min kirin xelek go yek ji wana ê amirhêzê wa bû ê fermandar û go ji min go ana tu doza çi dikir? Gom gom doza çi kirî? Yani qedexeyê ziwanê Kurdî ez bistirêm strana bêjim. Go na me negotiye qedexeyî wa tu distirê xeyrî te jî distirê. Lê stranê te tu ji me bêtir zanin naveroka wa û naveroka wa jî em jî dizanin bê tu çi dibêjî. Go ji min gotin baş em ê em ê em ê li hevdû bikin em ê bazarekê bikin. Go wer piştî lê xistinê û iskencekirinê û min danîn orta xwe dora em xelek û yek ji wana wilo dikene û ji min re dibê ka em ê li hevdû bikin em ê bazar bikin. Go min got fermo go baş ne çar parçeyê Kurdistana we hene. Go ez wilo matmayî mam ew dibêje çar parçeyê Kurdistanê. Go min got wa tu dibêje. Go yanî tu nabêje go ji min got. Go baş e perçeyê wenî ê ku hûn tê de ane til Qamişlo ne ê herî piçûk e li gora hûn zanin yani. Bakur e û roj rojhilat û başûr e û perçeyê wenî piçûk eva nayê. Gom go belê go ji wir go em ê bi rastî vevdir biaxivin vekirî. Gom go temam. Go her sî perçe heke rizgar bûn vînê tu tê di go ji min bixwaz. Go ez ê bi te dim. Go je ez kenîm û ew kenî. Go ji min digo baş e. Mane her sî perçeyê mezin berî virin. Yani go ca go kur şixulê henek û axiftin wilo yani ca wî ji li malê digot digo digo ji min digotin yani ji mer digot ji bavê min digot. Digo ji min digotin piştî lêxistinê û iskence û gotinê herî xerab û dûra rûniştan got bê wer em bazara bikin. Kum gola gotina te xweş. Ê digo nexwe çi qerebaxla te yû Avustralyayê tu dibêjî. Yanî ev çîrok jî ê wîna ê serpêhatî piştî 73 ca zîvirî bû. Ah ez ji xwe min dixwest vêya bêje. Ev ya çêbû piştî gi zîvirî hat Qamişlo ne? Erê di 73 de ez ana pê têm yanî gelek girtin çêbû. Gelek carî. Gelek carî hat girtin. Îca ez tê hejmar ez em nizanim. Mesela caran li Qamişlo ew digirtin û berdan yanî nedihat got nedigot jî. Kêm carî karî bû pêş bavê min diya min gotiba ez hatim girtin. Kêm carî nedigotiye. Me ji devê xelkê divîst, me ji devê milet divîst. Yanî çilo belkî mesela ji bo dilê bav û dê yê yan jî bavê min meselen wîna mecbûr bike li gund mîn gelkî nere Qamişlo meselen belkî ji va tişta jî hesab dikir. Ez ez qet nizanim bê çima. Veşartina wî ji me re û ginet got ser hevdû ez nizanim bê çima. Îcarê dûr di lê ez vê nabêjim. Yanî her gi mesela dihat girtin û lê teng dikirin bêhtir ew gotinê ê bihêztir hildibijartin û dikir stran. Yanî çîrokek nebê wele debaş im ew tira gotin wa ji min serifî û derbas bû bera ew bimîne. Ê wî ne wilo bû. Yanî bi bîr û baweriyê wî na zêdî gi ana em tê difikirin, em ser disekin. Helbet gava gi min got min got ji destpêka gi berî biçi Libnanê giyabû giyabû astekê gi 40 pêşiya xwe danî armanca wî çi ye, baweriyê wî çi ne, wê çi ser çi rêbazê, rêbaza ku ew ji xwe re dîn wekû dengbêj wekû hunermend dike. Ew ji xwe re plan plan danîbû divê bîr û bawerî bi sûnd sûnda wî çi bû navbera xwe û û nefsa xwe di sûn xwaribe ta gi vî karê hanê bik û jê venegere. Helbet gavê wî na jî tên naskirin di dîrokê de yanî dema gi ji bo başûr Stirayê giyayî başûr ser rehmetê bavê mezin Mela Mistefa Stirayê giyayê xwe giyandî û ew dîtiyê ser pêşmerga Stirayê tev li rêzê pêşmerga bûye. Yanî mesele wek gotin gotina ereba dibê qewl û fiil yanî ew gotina ku digot di di warê karanînê pê ew dikir. Îcarê her ew bû mesela karê wî na lê di vir de îcarê helbet kar û xebata wî na li Qamişlo bû bêhtir stran îcarê bêhtir stran çê dikirim helbest ê gelek helbestvana belkî carê Burcî min navê wana gotin lê ta roja îro jî ew ew nivîsandina wî na helbestê ginivîsandibûn di binya wa dananîbûn ê kê ne. Ev jî carekê pirsyarî pirs jê hat kirin. Got gelek helbestvan hebûn ez nabêjim ditirsiyan yan na. Lê got cana jê helbestin digiyan min digot digot ne nebêj helbesta wî nayê. Hemeşe got her tişt radij wî barê hanê ser milê xwe. Yanî naveroka helbestê jî dibû bi navê wî na. Yanî belkî ew pirsyar ew pirsê hanê jê nedatin kirin ev ev gotinê kê ne. Ez ji xwe xwe camêrek ana û ez naxwazim te qut bikim. Ez wilo te bisekinînim. Camêrkê eynê wilo pirsiyê got ge stranê hevbeş di navbera her du rehmetî Hemed Şêx û Seîd Yûsif stranê hevbeş Çi bûn? Tu ji me re bêjî kê a kê nivîsandî kê nenivîsandî. Camêr ê nivîsandî ez ê bes navî bêjim ji bo xatirê vayî bersiva te tê gotin fermo ke. Mihemed Mehmûd Sîdo Mehmûd Sîdo. Mehmûd Sîdo ser çavê min. Mehmûd Sîdo ne Mehmûd Sîdo e. Ser çavê min ser serê min. Zane di xeleka bûrê jî Min got min got di salê 70 û 71 û heta meha avdarê heftê bihara 72 jî ji xwe Mihemed Şewo carekê hat serdan sala 71 de bû hat gund û zîvirî û cara domahiyê a bi temametî ji Libnanê vegeriya di 72 de bû nema çû ew stranê hevbeş Wekû kê dinya hejan Kurdistan pir şêrîn e. Wa xortê serbaz, çava kilka hêsirê min dibarin. Jixwe awaz hene, awazin hevbeş in lê gotin ne eynê gotinan e. Çi stranê dî hebûn? Stran hene mesela belkî ne ê her du ka bin jî wek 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 rengkî folklor bû ji ber ji ber em zan nifşik berî wana hebû. Camêr nivîsand got min nexwend ha. Camêr nivîsand got tevî ew 11 stranê dibê hevbeş em got ez dibînim ino hemû folklor in. Ev got got ew jî nivîsandibû. Mehmûd Sîdo. Belê ez yanî Tî mesela cardî ez vedigerim ji bo kesik gaznanek yanî kesik nebê wela hema birayê Mihemed Şewoyî her tişt kirî ê wîna ez nikarim vî tiştî bêjim û ez nedibêjim. Ji ber bi rastî jî bi rastî jî yanî cardî ez dubare dikim û ez naxwazim gotina ji gelkî dubare lê lê mesela huner û stranbêjiyê li cem Mihemed Şêxo name bû. Name ew nama xwe bi serbilindayî û bi wijdan giyand heta roja dawî gi gi koça dawî kir yanî vana îca stran a kê bû helbestê kê bûn stranê kê bûn Mihemed Şêxo ji kê strayî ji kê nestrayî ewana ez dihêrim ji bo dîrokê lê ê me ez vê nava kirî dibêjim ew stranê gi Libnanê hatin gotin ez nikarim wek wek berpirsiyarî ez rajme dê ez zeynim ew helbest a filanê ya a filan e ille xelkin ew ê gi li wir hebûn gi bi çavê xwe dîtibin ewana şahid bin. Ji ber çi? Ji ber baş e piştî 32 sala yanî ji ber ew derfet çênebûye yan ew nehatî serê kesekî ji ber min got nexweşiya Mihemed Şew tev di sê roj bûn yanî di kur mirov nehatî bîra kesekî ji me ge em bipirsin gelo ew stranê Libnanê ê kê bûn ya yan helbestê kê bûn yan kê bi awaz kirine nehatî bîra nehatî bîra keskî ji me. Ya di dua ez vekirî dibêjim. Heme Şewo piştî ji Îranê vegeriya şeş sal biborin şeş sala li Qamişlo ma. Yanî ew hunermendê nifşê wî na êk pêr Libnanê bûn êk çûn ser dilovaniya xwe yanî ê saxin rehma Xwedê li wa bê ê sax jî cihê rêzên û silav û rêz wana re. Gelo du kesê bîrewer tune bûn di wê demê de helbestvan hebûn ê ê ê helbest dane her du ciya jî û hunermend hebûn, nivîskar hebûn, rewşenbîr hebûn, siyasetmedar hebûn û dostê her du her sê ciya bû, her çar ciya bû. Gelo rojek tune bû vala bûn ji wan re girokê bên bê wala ka em rûnên em van çîroka ji hevdu derxînin. Yanî mixabin piştî 32 sala ev çîrokê wilo ez dibihîjim bi rastî jî cê mixabiniyê ez vekirî dibêjim. Ji ber heger ne mesela îca vegere Gi ketibû warê mesela gi îro îca diriya youtuba wana ez fêde ji va strana bikim ji bo gi ez weşînim heger ne ew bi çî mesela. Em qet wilo nefikirîne. Bawer bi beriya du sala 150 kes bêhtir rûniştî bû û wek semînarekê bû û yek jê rehmetî bû yanî me pêş wî 150 rewşenbîr û helbestvan û hunermend wana bû. Mikrofon bû yanî. Min got min got bi soz bi ez vê carê pirtûkê çêkim stranê Mihemed Şewo ez ê strana dey teva deynim ê hevalî wî na ez yek stranê navê Mihemed Şewo daneyim. Yani ne ne ji Mihemed Şewo ne kêm dibe û ne zêde dibe. Yani Mihemed Şewo ez ez bibore divê nabêjim. Hunermendek kesayetî ne hunermend navê wî mayî nav nav wî sembolek ne ez bêjim mileteke baş ez ê çawa karim wa stranê ew ê hevbeş Ez ê ji guhê 50 milyon insan derxîm. Ma ca gunhê min ma. Ez ê ana ez ê ragihînim ez bê ew stranê Mihemed Şew gotin li Îranê jî tev dine êwînane. Ê hunermenda Kurdê menî Rojhilat. Ê ê ê hunermendin menî Başûr. Ê menî hevalî wînî ê Libnanê û ê menî Qamişlo serê Kaniyê û û Amûdê û Dêrikê ne. Lê lê ma îca ma tê Tê karibe dengê Mihemed Şêxo ji guhê wan insana derxî, wan mirovan. Ez ê bersivê bidim lê dixwazim tu jî bersivê bide eger ku bala te de bi cara din jî tu li ser wê axivî. Luqman Leelî dibê ez bi hêvî me ku tu xuya bike strana kê dûlap gerand hew nizanim te helbestvanê wê zane nizane. Ez ez helbestvan nizanim. Baş e. Ez wek wek min got ez naxim wijdanê xwe de. Bes li Libnanê. Do jî xortik hevalê min Libnanê bû mir axivî ser telîfonê ana li Swêdê. Ew çûyî Libnanê mayî û û sûretê tiştnayî ji min rê kir ê ê cemîya cemîya xêrî wek dibêje komelak a a alîkariyê wan a di riya wêna de koma Newroz çêbû ew ê komîta ge koma Newroz bi rê ve dibirin navê wa ji min diyar li cem û pel de ye. Kom li wê dekê xelkê li Libnanê bi cî bûn wana kom çêkirine stran jî wekû helbest ji ber ji min re got go go gelek hebûn kurdê me nî helbet kurdê Libnanê ma ew kurdê Libnanê ê resen kêm in pirê wana ji bakur hatine ji bakur hatibûn û gelek ji wan jî ê me nî kurdê rojava bûn. Ge gelek ez wana ew ê zinderê koma de yan di wa komela di kar dikirin belkî dîwane çap nekiribin. Gelek helbestvan çûn helbestê wana bi deha û paza û seda hebûn lê dîwane çap nekirin. Evana tişkî tu jî zani mamoste Elî û guhdar jî zanin, temaşevanê me jî zanin û em jî dizanin. Gelek helbestvan hebûn helbest çêdikirin lê nebûn dîwane. Ê nebûn dîwane. Yanî Beriya demekê ciwamêrikî xwe xwe piçkî xwe az kiribû li xwe qehr anî dema gi wilo hat gotin û helbestvan hebûn heger nev dengê Mihemed Şêxo bana yanî di nav miletê me yê roj ava di avayê Kurdistanê di geleka navê wan nedibîst ez cardî vekirî dibêjim. Gelek helbestvan hebûn heger helbestê wana nebûbana stran nifşê me Me ew helbestvan nedibîstin û me nebîstibûn. Ji ber ji ber çi? Bibûrin cardî ez lêborînê ji hemû helbestvana gi cê rêzên û û ne gi keda wana û ne ez wana kêm dikim na. Lê xwendevanê xwendevanê tîpê latînî ê dîwana ji hezarê çend kes li cem me hebûn? Ez vê nabêjim. Gelekî kêm bûn. Ez vê dibêjim gava gi yek 1000 kes dîwana li cem wana tine be. Wê çilo navê helbestvanekî bibihîzin? Ez ne wa kêm dikim, bibûrin yanî bera li min bibûrin. Bes gava ge ge Mihemed Şewa stranek ew kirasekî xweş li wê helbestê kir bi awazekî bi awazekî wek kirasekî ji wê helbestê re û di dengî xweş û bi awazekî xweş û giyand ez nabêjim 50 milyonî, giyan 10 milyonî, giyan 5 milyon mirovê Kurd ji derveyî sînorê me jî. Ê bi qey ser deh dîwana ew stran hat velakirin. Ev ne kêmasî ye. Bes evana ev rastiyek evana. Hemû hunermend. Ez ê nimûnakê dibêjim. Heger berêz Şivan Perwer kî ne em, kî me ez heger nekiriba stran çend hezar Kurd di dîwanê de wê ew helbesta hanê ji ber kiribana yan wê lê guhdarî bikiribana. Gelekî kêm. Gelekî. Erê îcar gava ez vêna ez dibêjim ez nimûna dibêjim ez ne ji ji qîmetê helbestvana yan hozanvana ez kêm dikim na lê kesin hene li bende mero wek takîne ku mesela rexnê bikin ez ne rexnê li helbestvana dikim bes ez dibêjim yanî helbestvan hebûn li başûr bûn heger Mihemed Şewa helbestê wana nekiriban sera nav Kurdê Rojava de bê nav Kurdê Rojava ne rewşenbîrê Rojava nav millet de Wek miletê normal belkî hezarî yek ew helbestvan nebîstiba navê wî na. Heger ne diriya stranê re bû. Ev vekirî dibêjim. Îcar kê dinya hejan kê dinya hejan ez vedigerim wê na ji bo birayê min î pirs kir Luqman. Luqman e. Ji ber kê dinya hejan Mihemed Şewo li Libnanê tomar kiribû. Libnanê hatî gotin bi dengê Mihemed Şewo. Rehmetê Seîd Yûsif jî Di tecîlê wî nahene. Yek a Libnanê ez bawer im ew ew hejmar li cem me heye ji ber kasetê tecîla Libnanê bûn. Di wir de belkî cara dijî min got Rast. Rehmetê Seîd Duz dibê ewaz helbet ji xwe ne wek hev dûne ez car dî tekez dikim û ji ez ji gotina xwe jî piştrast im. A Mihemed Şewo du guhertin in. A Rehmetê Seîd Yûsif yek parçe ye. Seîd Yûsif dema gotî dibê ew Berzanê kak rabû xincer kişand, hemeşewo ji a di a Libnanê cû gava gatî Qamşo jî her gotî ew Berzanê kak rabû şûr kişand. Îca nizanim ew gotin ê kê ne? Ez vê nanizanim. Yani bavê re ew ê kom ew ê kom damezrandin li Libnanê wana gotin pêş herduka gotibe û belkî belkî bi awa jî gotibe ji ber gelek helbestvan ana jî kasêtik li cem min e wê rojê min rê kir ji birayê me Hoşyarê Emerê Lalê rehmetî Emerê Lalê helbestvanê navdar di di not û çara pênca de kasêtik anî da min got ev kasêt li cem kesekî tune ji cem min pêr. Rehmetî Ebdûelanî pêr li Cumbişê dixîne. Dijene li ser Cumbişê. Gelek helbestê xwe bi stranî gotin, bi awaz gotine. Pirrê helbestvanê me nî klasîk dema ku helbest nivîsandin bi awaz digotin. Ji ber hinek ji wana gava ku bi awaz tê gotin dîrekt ew helbesta hanê mewzûn e. Wezn tê û qafiye li û muzîka yêna pê re ye. Yanî belkî awazê wana ne serkeftî bin lê pirrê wana rehmetê tîrê jî kasetik carkê da me pirrê helbestê xwe bi awaz gotibû. Her wiha bêguhar gelek jê ê Seydayê jê kir xwîn. Yanî evana ez nimûne dibêjim. Dibe gi ew kê dinya ajan helbestvan bi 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 perçakî bi awazê jî gotibe, Mihemed Şexo li gora xwe got, rehmetê Seîd Yûsif li gora xwe got. Ez ez vêna îhtîmal dibê ez îhtîmal dibêjim ne sedî sed rastî. Spas ji te re ez ê hew tiştna ji te re bixwînim girîng in û ez bi hêvî me em vegerin li xeleka xwe dîsa Hemed Şêxo gava hat xwestin dihat xwestin tadedî jî dixwar lêdan jî dixwar û em ê vegerin em ê vegerin em ê bimeşin em ê bi rê de biçin. Dîroka Hemed Şêxo. Kî çilo be, kê çi gotibe bila bê ji Mehmûd Sîlo camêr dîz nivîsîne, dibe kelam cemîl, bes el-mişkile el-atraf el-uxra yusecluha el-eganî ala esmaihum û nehnê binarif exleb hel-eganî folklor kak Mehmûd kî çi binivîsîne, kî çawa bike a girîng stranê me folklorî wenda nebin. Ji xwe Riyad got nivîsandî gelkî xweş nivîsandî min ê wilo gotiba gelî temaşevana çîroka Hemed Şêxo ne Kibisqa tenê lê dixistiya stranê digotin te ku têkoşîna Hemed Şêxoyê, nîdala Hemed Şêxoyê, îşkenca Hemed Şêxo dîtî di demekê de û hîn jî muxaberat û saloxgêriyê Sûriyê wilo ne. Di demekê de ku piraya piraya milet newêrî bûn û mafê milet jî ji ber ku dilovanî li cem saloxgêriyê Sûrî tune bûn û hîn jî tune ne, wî distira pişta wî jî tune bû, ev Zilamekî tekoşer e bi vî hawî. Camêrek dipirse, Mehmûd Yasîn Silêman dibêje, rast muxaberat a ji Hemed Şêxo gotî mê tiliyê te jêkin gotî hûn tiliyê min jêkin jî ez ê bi tiliyê nigê xwe lêxim. Hew divê ez jî ji me re bêjim te bihîstî yan na û hew ê min jî min jî bihîstî ev gotin. Erê evana digirtinik jî ê wî na digotibûn lê îca îca hinik lê hinik zêde dikin eh bi rastî mane ez ê bêm wêna jî careke ez wî hatin girtin vev dor 87 de Îca hinka digo hûn îskence kirin min got wela li me nexistin. Ma îca ez bêbextî ez jî nakim. Jêr gotin em ê em ê tiliyê te jêkin lê jê hinka hinik jê min nîsandin dîtin di li ser van rûpelê me nî medya civakî wilo herek ji ba xwe tişna nivîsîn gotibûn tiliyê wî jê kirine na wela tiliyê wî jê nekiribûn û ew bi gotin jêr gotin lê Mihemed Şeho got hûn jêkin ez ê bi devê xwe bistirêm Hûn zimanê min jî bigirin ez ê bi çava xelkê min miletê min bi çava li min nerizan bê çi ji wan dibêjim ev bersiva awilo de bû carkê carkê ji girtinê wî na. Ev ji ber vî hawî ji Hemed Şêxo di dilê milet dima Mistefa Nîdal jî silava ji min û ji te re dişîne zor spas û Luqman Leelî spasiya te dike li ser vê bersiva te. Min dixwest me komenta Riyad hiştî gelkî xweş bû ji ber ku dibê heta lew qalû Mihemed Şêxo la yarif yezif keman rah ma rah yinqes min qîmet Mihemed Şêxo fî el qulûb rast Riyad min dixwest ez wilo bêjim hew Mihemed Şêxo bûyê wek pûlikek kevnî nih zingar nagire kî çi bêje bila bêje Hemed Şêxo ne tenê dengbêj û tekoşer bû. Vî hawî ez ê hew bineribê ka tiştnî din hene û em dibihêvîne ji bo xeleka me em wilo nekevin. Mehmûd dibê سيبقى جزء من تاريخ ونضال الشعب الكردي في مرحلة كانت كلمة الكردي ممنوعة. Vî hawî jî dibêjin camêrê din تحياتي لك ولضيفك العزيز تحياتي لكم من أرض الحرمين الشريفين أحمد محمد باقي رماكي زۆر سپاس سەر چاوێ مە ئەحمەد سلاڤ و ڕێز شتەڕژی ژێ سعودیە ڕونشتیە قادۆ شێرین. Mihemed Şêxo şoreş bû. Ne ev mebesta ha xebera Qado Şîrîn. Şoreş bû û hew ji bo ku em Belê ez jî nekevin tişta naxwazim têkevînê. Naxwaz babetê derkevim bi rastî ev babetê ana em dikevênê dê ca ciwamêr mêvanê dinivîsîn ez mecbûr im bersiva ew bidim lê lê xwezî evana ev pirsê wilo bimînin carekê wilo em live kê çekin Ez tê de azad bim ne em behsa dîroka Mihemed Ceho bikin live taybet min bibe û çi pirsê bên kirin ez karim vekirî ez ez vir de mesela ser jiyana wî nayê ez naxwazim nêzîkî kesayeta kesekî bikim kesekî bibim bi ji bo gazin neyên kirin ez ez ne Mihemed Şeho ser milê kesekî yan bi kesekî ne bilind dikim ne wî nadadixînim kesayeta Mihemed Şeho kesayeta wî ne ji hunera wî meztir bû bi gelekî. Ji bo wilo karîbû ew hunera hanê biafirîne. Ez ji xwe wilo dibêjim û em ê ji vê çîrokê giştî derkevin û ez bi hêvî min goti dîsa movik bi movik Sultana Şêxê û Qado Şêrîn rêz û silav ji we re û Pêla jî rêz û silav û Osman Ebdilbaqî em dîsa vegerin Hemed Şêxo vegeriya bi stran Saloxgêriyên Sûrî wî digirtin, lêdan lê dikirin lê stranê xwe venedigeriyan û em wilo dîsa dest pê bikin, rage em bikên dawiya xeleka xwe. Wilo movik bi movik tu ji me re bêj. Fermo. Îcarê di wir de yanî helbet çavkaniyek me lê guhdarî dikir ew Radya Yêrîvan ya Bexdê bû. Ji bilî wa tune bû. Radya Şoreşê jî kêm carî li cem me Di radyo gunda de me karîbû bîse belkî kêmkî kêm yanî heger heger ne ew radyê çend moco vana me karîbû ew entêla wana bilind bikira û ser xaniya li cem me nedikişand belkî FM wana kêm bû. Di wir carê em mabûn rojane rojane dengê Mihemed Şêxo kirbûn wek sketçkê stran stran stranvana yew hunermenda di nav re beşek ji pîrê xemcivîn bûn tê bîra min digot ew perçê dibe evîna te di nav de bû ew Tehsên Taha, Mihemed Arif, Eyşe Şan çend hunermend bûn perçak ji ê dengê Mihemed Şêxo evana gava radyo vedibû Berî bernamij dest pê bike evana ev çar pênc hunermend şeş hunermend her yek perçak bi deng gulo di destpêka radyo digava berî bernamijê stranak dest pê bikin ew dihat gotin. Îca sibehê nîro êvarî bû. Em jî mabûn me digot ama em guhdarî bikin. Stranê Mihemed Şêxo ma rojane ez bawer nakim Radya Bexdê rojane du carî stranek di do gine de hat weşandin. Ji ber vê yekê jî ji xwe televîzyon wa tune bûn ew radyo bû ca radyo li başûr, rojhilat, bakur, rojava. Yanî miletê Kurd êgê xwest guhdarî bike li hunermenda stranbêja ew radyo Yêrîvan û Bexdê bû. Di vir de carê çi bû Mihemed Şêxo tişkî nû xwar anî dema çû Bexdê û hat yan Kurdistanê. Stranin ê zaravê wana mesela Aso me ji ku danîbû Aso çî? Me belkî ji me re ne ew ew enteresan bû ku em li li dengê hunermendekî başûr guhdarî bikin ji bilî ew stranê wilo di şevhêrka diya me bihîst û ji devê dengbêjin evê menî koçka û dîwana. Yanî belkî me gava ez bêjim esafê siya bûm Belkî min li rehmetiyê Tehsên guhdarî nekiribû aso. Min ji devê Mihemed Şêxo bîst, min ji dengê wî bîst. Û ez ne ez tenê, yanî Rojavayê Kurdistanê, Qamişlo, Destaro, Aso û Stranin dû keça gunda me wana, keça gunda me awa gotinê Doktor Bedirxan Sindî ne, helbet Aso jî û Destaro jî, lê awazê keça gunda me Mamoste Bişar Zaxolî wî Gulbahar li Radya Bexdê tomar kir. Lê me bi bisqa Mihemed Şewo bi dengî wî me bîst. Lê guhdarî heta carkê prova kiribû keçik jî pê re ser kasêt anî ji me re gund. Mebesta min ji vê gotinê çi bû? Mihemed Şêxo ji cewm wîna stranbêjî car dê dibêjim. Huner strana age hecê dikirê digot got bera bigê milet milet kesim dengê Mihemed Şêxo guhdarî dikim kesim dengê Baha Şêxo kesim dengê filan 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 yanî her dengbêjik hezkiriyê dengê wana hene. Cewm wîna Ew bû ge ew stran bigiyê, naveroka wê stranê bigiyê. Ne mesela ge nîşan û xelatkirin bê kirin ji wî nare. Ew ne wilo bû wala. Ji ber vê yekê jî cara din min got yanî rehmetiyê Husên Gava gotiyê strana Aso bû a te te ji min xweştir gotî di radya Bexdê. Ew rihê hunermendtî ewanayê. Yanî min stranê çêkiriye, belkî dengê hevalekî min ji ê min xweştir be. Ez ê mala te ave wê stranê bigîn mane me ew stran di dema wana de stran xizmeta ziman û û doza miletê te û welatê te û ew peyva ku tu bigîne di nav gelê xwe de mane hew dengbêjî hew tişkî tune bû. Ne televizyon hebûn, ne mesela ki di warê siyasî de, di warê siyasî de yanî hurmeta min û rêza min ji ji wan kesan ew ê ki salat di hepsa di zindana di riziyan yanî yanî heta ki belavokek digihan di gundikî belkî jinê xwe bi xwe dibirin ew belavok dixistin paşta jinê xwe de. Mesela yanî Ana ke em wilo dibêjin belkî nifşik hebin min guhdarî bike bê evana çawa wilo dibêjin. Keko em giyan wa roja. Îja gava ke em bêjin zehmetî ew bû ku tu gotina kurd dibêjin tu vedigerim Mihemed Şêxo. Qurbaniya di ber wa serana gidanî û lêxistin û iskence û û û derbiderî û û penaberî ez yanî wî xwe kir xwedî wa serana ne mû te xwe ew kirî xwedî wa serana. Bibûr yanî. Di vir dî carê car dî mesela karê wî na ew bû stran çêdikirin wek ji jêderekê hatibû nivîsandin got di sersala dawiya 73 jî car dî çûbû Bexdê. Wek mehrecanek hebû, festîvalek hebû hatibû dawekirin lê diyar gelkî li wir nemabû. Ew gotin helbet min bi dev jî jinka bihîst Lê ez wêna ser tişkî ser nikarim wêna biaxivim. Ji ber ez zanim beşdar bûbû û gotin ku ji ber festîval live live bû û gelek hunermendê me nî başûr bûn û li Bexdê bû û Mihemed Şeko wekû mêvan gava ku wîna pêşkêş dikin strana a herî Ge ew rejîm û îstixbaratê Bexdê jî hez hemîşe xwe dûr de ew gotibû ku giş komîta amadekar ku ku li bûngê hevdû ketin. Tu çi dibêjî? Û ku live jî nikarî wîna bisekinîn. Strana xwe gotibû û diyar hesabê xwe jî kiribû ew ê li pişt dikêr û ew raştibû ew biribûn û ji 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 holê derxistibûn. Ev jî ez vêna ez zanim yanî. Îja stran kê dinya ejan bû yani Kurdistan pirçê ya ez keçika Kurdî ma awad bê bijî Serok Berzanî stran wilo gotibûn ew ê ginavê rehmetê Berzanî tê li ser dikê li Bexdê. Ev di dawiya 73 an jî destpêka 74 bû. Ez gelekî li wir nemabû. Wî çaxê ez bawerim stran di tomar kiribûn berî mesela festîvalê. Lê wekû mêvan beşdarî festîvalê bû. Ji xwe îcarê di 73 siya de em li gundekî bûn em çûn wek wek her sal gem çûn ma pambo diçandin wek zevî û avdanî û çinîna pambo û baxça û em li başûrî Tilberek bûn navê gund Qubûr li Fadil bû. Lê malê xwediyê bîrê û pambo kurd bûn rehmetiyê Silêmanê Botî, Silêman Botanî û birê wî Hecî Brehîm bûn xalê xalê helbestvanê hevalê min Ferhadê Eşmo bû xalê wî Neheq bû. Wî çaxê em em li ser wî pamboyî bûn di havînî de. Rehmetê Silêman çûbû Qamişlo hat hat ji bavê min got ku got Mihemed Şêxo nefî kirin sergon kirine. Kûyî de got Libnanê. Dema ku Mihemed Şêxo ji Libnanê zîvirî got got teweqatê min gi Libnan wê wê rojin bê wê xwîn lê bimeşin. Şerek navxweyî wê çêbibe. Ev Libnana wilo pêşketî wê wilo nemîne. Ew wî çaxê wilo digot. 72 duat. Rojek du roje diya min girî û tey mesela istixbarat û yek destî girtibin û ji vir derkev. Çîrok e bi rastî. Du roj ez ser rofa avê bûm, rof jî belkî bi ez karim bêjim mitor nîvik bilindtir bû gava giş cem me ji ser mitor ji bo ku mesela av bigê ser nav erdê pambo erd avjên bû erda wêna ji bo lê ji rof bilind kiribûn min jî xwar dilîst û Mihemed Şêxo jî pirê hatinî wî gava em li Xecokê bûn jî em li kudekê vana pirê hatinî wî nî malê bi mitorê dinik dihat. Û êk ew tanî jî tim jî navê wî na wek ana tê bîran Elî ji gundê Navkurê bû. Qet ji bîra min naçe. Motorî na imzêt bû, imzêtê reş. Ew wek li ber çavê min. Motor ji gundê mezin tê bi alî me dibû. Mala me tenê ma, xanîk tenê li ser avê em li ser motor in. Ew xanî te em em tev tê de yanî kufletê malê tev de em dor 12 heba bûn. Min jî baza yadê yadê min got Mihemed hat. Ew berçavka wî na rokê lê xist û çirisan li pişt ê got Eyca Mihemed la tu çi dibêjin? Motor bi bazana min motor nêzîk dibin. Hat li ber derî sekinî. Keman di deskî de bû, biziq di deskî de bû. Hemca me giriya û maçê kir û ez jî maçê kir Mihemed Şêxo. Elî jî peya bû çayek bû qehwe bû em vexwar. Cem gola wa esas Libnanê got ez niş Libnanê giyam Qamişlo. Got ew kesê gi min re rê kiribûn heta Şamê min xistin. Tirimbêlê Libnanê de ê Beyrût ê Musaed yek pê rê kiribûn ji Qamişlo heta bi Şamê wek muhimê yanî. Got ez çilo giyam sûka Qamişlo teyî garaj berê eyne di hundirê bajêr de bû. Got ez li ba wê erasê got ez wîna rû li rû. Got ji min got tu vegeriya got min got ez vegeriyam. Got got bi sitfe got ez wîna li hevdû sekînî got rehmetiyê bavê Lezgîn rehma Xwedê lê be Rifetê Darî. Got li ber me sekin. Hasas Mihemed Vat li vir e gom goz ana giyam. Kî go? Go wî niha nel me narî. Go a xwe dimir nabîn destê xwe bi destê min bigir û bê meş û lêxistin jî ma nikare. Em bûn di dol ba wîna. Go ji min gotî ana xwe bîn gom go her te çi dike bik. Go rehmetiyê Rifet go go çira tê ji bo kisna pê vekim go min go na ji bo te her du ayî ne baş bibin. Hema çi dike vira go ew pişta xwe da min çûyî gi Dewriye bîn û got ez motor hatim. Eyna wir. Û ma li cem me. Ha, yanî neçûbû, çû Libnanê. Erê berê çûbû Libnanê. Di şeva li wir mabû û vegeriya. Ew vegeriya. Min got belkî pirsgirêk çêbûn û vegeriya. Na, na, du roj ez tenê lê mama. Yanî kê wî nefî kiribû? Istixbaratê ê Emin siyasî ê Qamşo. Ev di sala 73. 73. Dîs 73. 73 de bû. 73 havînî. Havîna 73 bû. Havîna pirsek heye dilê min dest dixwazim ji te bikim. Fermo. Rewşa wê yê diravî iqtîsadî gelekî nebaş bû. A kengî? A a di wê dema tu dibêjî meselen tu carekê li ser ser wê wî gundî pembiya bû carekê li wir carekê li wir. A a me wek malbat rewşa me ne baş bû. Erê wek malbat ez ser. Erê yanî. Jiyana gunda ma çawa bû mamoste Elî? Mesela jiyana me wekû cotyar, wekû karkerkî mal em malbat giş wilo yanî pirê wêna ji mûsim heta mûsim bende zad bûn yan çinîna zad. Carna jê baran tune vaye nedihat yanî belkî zaroktiya min gelekî ez çû bûm bavê min behsa pez dikir hejmara seriyê pez li cem me gelek bûn cotî hebû niza çi hebûn ewana giş di salên wek dibêje xela çêbû ew giş têk çûn. Ma îcarê yanî min ev jî gotiba di salê heger berî hefteyî tê bîra min yanî bavê min ew tûtna qaçaxa bû. Tê bîra min gava girtava heyvê ba piskilêt wînanî dinek ê balon hebû û gopal ya dar dixist ber piskilêtê bi şev tu ji xwe tûtin qaçax bû ku bihatana girtin hefs bû. Hinka jêr tûtin tanî gund û cawîna di wan kîsên naylon di bi şev êk jê dixwestin ew gundê dora me bûn ji war bi şev dibir gunda. Ew jî tê bîra min. Lê mesela çûna mûsimê ser pomba di wextê çinîna pomba diyanî avdana pembo di bexçe yanî em vedigeriyan gund û di wextê çandiniyê de em diçûn û di wextê avdanê û bexçe pêr yanî. Hûn vedigeriyan Xecokê? Em vedigeriyan gund e Xecokê. Baş, fermûk. Îcarê em li wek min got em li gundê Qubûrifat bûn gad 73 de. Belê. Di havînî de bû. Paşê wêna teyî di di şerê navbera Îsraîl û Sûrî şerê Tişrînê de bû. Wî çaxî xweşik tê bîra min wilo Heme Şêxo derket ser wê rofa menî bilind wilo dua kir. Ji ber heft heşt pismamê me li li eskeriyê bûn. Ê di ê di emrê wî nad û jê biçûktir. Got go go rihê min têkeve rihê wan nad û tişt keskî ji wana neyê. Ca min got lawo ma ne te jî xort got hema bera ez tenê herim û got dua min qebûl bera keskî ji wana wilo yanî çima ew û çû wilo yanî ez car dî vedigerim mesela oldarî Mihemed Şevo bîr û bawerî na gelekî bi ol olê dihat mesela Xweda keyê Quran xwendî bû lê helbet di mesela civatê de jî ew tişkî dibû. Ew tişkî dibû mesela fen û fût û ê derdor û ê bi navê olê û hîla dike wana ew ew wîna kesek ûro bernedda yanî mesela ew ji wan qebûl nedikir. Lê tim digot digot baweriya me heye 100% Xweda keyê û hesab heye. Îca bi çi rengî ew dihêla şîrove nedikir. Belê. Em giyan Tişrînê. Tişrîn 73. Yan em ê bigên 74. 73 Tişrînê ew şerê gi rû da. Ma ew ew li cem me bû îcarê di wir dijî. Teyî gelek gotin carna çêdibin dibê Bavî na rêgir bû ne dijgibistirê û niza çawa misalê olî wana na ez îcar vêna tekez dikim li ser wî motorê avê di heftê û siya de di dawiya payîzî de bû ji ber em li hundir bûn secela ku wî hebû ew ê ser batarya kar dikir ji me re pê dixist û magrafona pêv a tomarkirinê kebil hebû pêv. Ew kasêt ana li cem min e, ana li vê dekê devera ke ez ter diaxivim, ew kasêt a orîjînal cem min e, ji 73 ya di. Hîn xeta Mihemed Şêxo li ser e. Bi me gişar li keman jenî û biziq û me tev da jî tê strayê. Me di stra bavê min çûbû bajêr. Bavê min hat firaqek ji bajêr anî û Mihemed Şêxo godê ne gorûnê û ew tomarkirin nesekinan, firêmê êna negirt. Ji bavê min got tê jî bisirê bavê min got e. Û Mihemed Şêxo pêr du stran lê xistine, jenî ser biziqê, Ferîdê Quto, Felîtê Quto û Çetelê Axê. Di dawiya kasetê de. Her du stran bi dengê bavê min Mihemed Şêxo pêr dijene. Biziqê. Min stirayê. Her du birayên min ji meztir, her du birayên min ji min çûktir. Her yek ji me stranek dido gotine. Li gora zanebûna xwe. Heta xwişka min, xwişk min çûçik hebû ana li Kurdistanê nû li qûrûş zimanê digeriya û lo bi awaz stranek dido gotin. Bi awaz tenê gotin belkî li bûngev dixist. Yanî ew kaset min hîn jî parastî helbet min ji ber kopî kiriye ji bo du hejmar bin. Ew jî wekû bîranînên min hîn tiştek ji wênan belav nekiriye. Ez jî li bende min ka nizan bê kengî bê serê min ez belkî perçakî ji dengê bavê xwe bû û biziqa Mehmed Şewo belav bikim. Bi hêvî Eger eh ji bo ji bo xel nebê welat te ew jî wek bê îhtîkar kir te cem xwe hêlayê. Ew jî bersivik ji bo wan kesa her kes ema bê berpirsiyarî dibê bavî nedişt tembûrê xwe û tembûra jî newlo bû. Ji ber bavê min dengê wî na pir xweş bû û yanî gelek stran aliyê di kasê di piştî çûna Mihemed Şewo çûbû Îranê me misecele danî û çend stranê bi deng tenê tomar kirine. Yanî ew nefesa wî na helma wî ji a Mihemed Şewo hîn dirêjtir û dengkî bêtir bas. Dengê qerar li cem bavê min ji Mihemed Şewo bêtir qerar e. Dengê Mihemed Şewo ji bavê min girtiye ez bawer im yani. Ez wilo dibêjim û û gelek stran hebûn gotine ez nizan bê çilo ew stran ji ber kirine ji kê ez wê jî nizanim. Ew pirs me ew pirs cê jî nekir bi rastî. Ên stran hebûn min ji gelek dengbêjan min guhdarî nekirî. Ew dengbêjê klasîk ê Koçka wana mîna Rehmetî Ebdullah û Silokoro û Demir Elî wana ew stranên bavê min bêjim min bi dengê wana guhdarî nekirî. Ji ku anîne bi rastî ez nizanim. Ha. Belê. Heta ew perçe ew perçeyek min Hebeşewo gotî qulingo bavê min belkî deh marka distirê. Hebeşewo du perçe jê anîn. Û li wek bêje kurtî stirayê. Ha. Belê. Û stranê ji xwe Mihemedo dibêje yanî perçak jê ji cem xwe lê zêde kiriye. Yanî tu lê guhdarî bikî dizanin ki ser Hebeşewo dibêje di çûna wî nê Îranê de. Yanî wîna wîna teqrîben bi nav dike. Sala mihaciriyê û bêkesiyê bi wa gotina mero dizanin ki ser Mihemed Şewo dibêje. Ji ber ewana ew stran a Zergayê ew peyvê hanê di wê strana ser Mihemedê Axê Mihemedê Seîd Axa tune. Îcarê di vir de car jî Mihemed Şewo ma mesela îcarê metirsiya wîna her bajêr û vegere û tevûlo jî Car carna digo yaw digo el dawet kê serêm dawetê heval min go carek jê carna jê binav kirin lê ez binav nabêjim. Ji ber beriya demeke ez berî ji ji Elmanya bêm di şevhêrkê din ew kesê hanê bi xwe belkî piçkî giran kiribû bê hemdî xwe şemitî û tiştin gotin go û dema Mihemed Şewo ji Îranê vegeriyabû jî Ew navê wî hunermend kî got ku hatin dawa cihazê min kirin ku min neda wan. Îca di wir de hemişe we digot dema min sira ê milet pê girêdayî bû li qudûr ve wana yanî ku hemişe we di sira digot dinya xera dibû. Îca ew cihazê kovik bûn jî ew ê kovkê menî wek wek ew ê camiya bûn lê ew ew deng pir dûr davêtin. Digot hinek dihatin ser dikê digot digot wela wan cêba muxeberata hat. Ew ew dengbêjê hanê hinê ji wana bûn, çand cêr dû ji bo ku Mihemed Şewo ser dikê dakeve wîna birevîn ji bo neyê girtin hingî mesela çavtirsandî bû ji lêxistinê. De ji megrefonê berda ji bo wana ji xwe re çend stran gotibana. Yanî ev karê hanê jî dihat kirin. Yanî karekî mirov mirov şerm dike va gotina bêj bes aha ew jî dihat serê wîna. Ji bilî mesela îstixbarata yanî Dengbêjin hebûn ev karê ev kiryarê wilo jî dikirin pê re. Yanî helbet dibê ê dixwe û dijmêr ne wek vî ana em dibêjin em bi deng em deng dibêjin lê lê lêxistin lêxistin e. Yanî dar û û û û û çermê nig tişkî hevdû rabêjin. Rast e. Ez erê mêranî li ber xwe dida lê dibêje bi heta jê dihat xwe dida alî ji bo neyê girtin. Yanî îca di 74 a de 74 a de. Yani heta dihatin ca li gund jî lê digeriyan. Li gund ez wekû şahidekî yani şew bi şev ji gundê mezin derdiket yani helbet berê berê trimbêl kêm bûn, seyare kêm bûn li gunda yani. Ser plîka dihate jimartin 4-5 gund heta belkî pîka biklê hebûya tune bû. Rast, rast. Ê bi şev gava ki şewq ji gundê Xecokê dihat ya hevalî wîn ê Qamişo hatine dû û wîna bibin yan jî cêbê istixbarata. Ki şew derdike ji gundê mezin baz da nav erda bi şev. Ji min digot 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 min e digot digot tu here bi war bi axiv vera diyam neçe. Digot diya min e diya min jî ew ew cegerê wê na min Xwedê lê xweş bû rehma Xwedê li miriyê we teva be. Rovaniya Xwedê. Yanî min ser gora wê na roja me ew veşart me spart axê li mezelê Hilêliyê, Kurdistana Hilêliyê. Ev peyva hanê min ser gora wê got. Pêş xelkê me re hatibûn. Min got ew cegerê Mihemed Şêx û mêraniya îna beşik jê ji diyan birin. Ên got ja wî wilo digot digot got bera diyam neçe ber cebê kare ji war bê heval malê hûn çi dikir bikin yani. Yani ji bo vê yekê jî ez tim hema geşeq dihatin ez baz diçûm. Navin jî ji min re gotibûn digot digot heger ew bin belkî ew carna bi erebî biaxive ji bo me te bitirsîn ya me bitirsînin. Yek, do, sê heger ev navin bê navê we çi ye? Heta navê xwe ji te nebêjin ban minek. Ji xwe gi gi ê dibin wê têbêj têbê ne li malê û temam yani. Ev jî evana ev wilo jî li gund jî yanî her veşartî bû yanî erê ma ne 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 bi şev û rol nav erda bû lê lê wilo xwe dida alî mesela lêxistina ge ji destê wan dît. Îca di heftê Em em giyan 74 a kêlîkekê birre. Kêlîkekê qirka te ziha bû? Te ay vexwe. Ay Sultana Şêxê zor spas ser super sticker ya super ştîker ev super şat te şandî zor spas ji te re. Em giyan 74 a Tê tê nehêl tê guhê me wilo bêtir nerm neke ber ku dilê me êşiya hingê. Tê hinkî ji me re tembûra min. Em gudarî ke ez ê vîdeo bigirim ji min re nebê çima tu vîdeo digire. Tê bêje. Vîdeo bigire. Ez ê vîdeo cem xwe bigirim cem xwe. Tu bi kêfa xwe be. Azad. Tamam. Şeva tarî li min reş bû li ber min rê çi wer şaş bû gelî kûrên çiya tevda li min baran û ba weş bû. Şeva tarî li min reş bû li ber min rê çi wer şaş bû gelî kûrên çiya tevda li min baran û ba weş bû. Nema rehnî dibînim ez Çi sersem bûm çi gêj bûm ez Nema rehnî dibînim ez Çi sersem bûm çi gêj bûm ez Me rê wenda kirin tevda Di deryayê xema min ez Di deryayê xema min ez Me rê wenda kirin tevda Di deryayê xema min ez Di deryayê xema min ez. Nema karim bikim sebrê Ketim axîn û nav zecrê Nema karim bikim sebrê Ketim axîn û nav zecrê Hejarî pir li min zor kir Gelo min girt çawa ev rê Hejarî pir li min zor kir Gelo min girt çawa ev rê Gelo min gir çawa ev rê Gelo min gir çawa ev rê. Eve yarê li min wer kir, li min barê xeman bar kir. Eve yarê li min wer kir, li min barê xeman bar kir. Felek jî bûne yara min, li gel dijmin dimir şer kir. Felek jî bûne yara min, li gel dijmin dimir şer kir. Li gel dijmin dimir şer kir. Li gel dijmin dimir şer kir. Ez dexîlê Rebbê te bim baş. Hema Allahu Ekber. Tiliyê te sax bin li cîhanê. Çavê min qurban ev ji helbestê Bezvanê Nemir bê buhar bû. Dilovaniya Xwedê lê bi û li bavê ferek û ji te re sarê dirêj û tu wilo bimîne bi vê geşbûnê ez ji te re komentar Riyad Umer bixwînim min ji te re got hevaltiyê hevalê min î zaroktî berî em derbas bin min got ji min re gotî bîn bîra me xelek ne min ji te re got berî em derbasî xelekê bûn ez û te bi tenê bûn Ana çi nivîsandî? Aciz nebe ha. Em ehlê û jiradê xeberok in ha, aciz nebe ji me. Amûdê na me tune ne. Yanî em di horta Amûdê û Dirbêsiyê de ne me ji her diya stendin. Xeber me her du stendin me wilo mezîcek çêkirî ja tiştnî em diafirînin xebera. Ez bixwînim. Ez her tiştî qebûl dikim. Baş. Ji te re dibêje, dibê kem ente sarîh fî serd tarîx we mutewadi'h cidden eks ba'd eqrîba el fennanîn el kîbar. Ente sadiq we kelamek em yireyihna û nistentic entum ennekum kuntum xeyre aîle we medresa fil mujtema el kurdî el azîm. Spas gelekî wek dibêje gotinik gotinik me bapîra Bav û bapîrê me hene dibê Qereçî ji Turkê xwe xeber dide. Her yek hurmeta min ji her kesî re, hunermendê biçûk û mezin, her yek bi eslê xwe dikin. Gelekî baş xwe xelekê me jî wilo ne ez ê komentê camê re ji te re bixwînim û mê dest pê bikin 74 a û ev ê ja pêş darin. Te ji bîr kir ya te ji bîr nekir ev giyan ku? Na min ez ji bîr nakim. Baş Evîndarê Qamişlo dinivîsîne Ya dê ez te dibêjim bê nivîsandin ez nanivîsîm ez tu nuqta jî danayîm. Ez zanim. Zanim ew ji te re dibê dest xweş mamoste Baha Şêxo, Sultana Şêxê li ser dayika te dibêje dibê dilovaniya Xwedê lê bi cihê wê bihuşt bi em jî dibêjin dilovaniya Xwedê lê bi gi zigek wek bistanekê bû ji me re gelek gul anîn gulek jê va li cem me yê û ê ketin bin axê dilovaniya Xwedê li wan bi Îdrîs Mecdel dibê dest û zend sax bin mamoste Riyad Umer dibê dest sax Allahu Allah Em Arjîn jî dibê zor spas dîs Evîndarê Qamişlo her bijî. Û Sultana Şêxê dibê bi timenna xiniyê lî merhûm heps û zindan eveya Sultana wilo xwestiyê ji bîr nek tê bêje. Ez ji bîr nakim. Pêla pêla dibê el umr el medîd li deyf zor spas ji we re fermo be. Em herin wilo di roja du em derbas bin di meha de. Şoyca em 74 de bûn, 74 de bêhtir wek bêje lê dipirsim û nema karî bû biçe Qamşo li Qamşo nema radiza eslen carekê re gidiçû jî. Sibaha diçû û berê ro biçe ave vedigeriya gund. Her roj carna jê dibû sê roja wê biçûa lê di roja xwe de vedigeriya. Li wir qet li Qamişlo nema raza ji ber ji ber li gora tê bîra min carna jê mêvandarî bû ew çûbûn ji xaniyê ê mezûvan ew virbûn bi şev ew virbûn yanî ew dibirin. Ji ber vê yekê jî îcarê helbet mero nabêje keskî tawanbar nake mesela bê wela xwediyê malê bû lê mikur dihatin ya jî mero nikare va tişta bêje. Lê ew şevêrkekî çêdibûn yanî sîxurê wana di nav hatibû sîxurê istixbarat. Heta gizanî bû Mehmet Cewo şevêrka mûte ye û saet piştî sisê şevê dihatin ew ew ji wa xaniya dibirin. Ma çawa çi bû? Yani ille hinek di ê şevêrkê di ê duwê şevêrka ki pê re bûn yani xeber didan yani diyan wana. Carekê cara jî tê bîra min got wela zîro filtîm. Bi ken çi bû? Got li ba ew meştera Qamişlo got ez tenê dimeşiyam got got meyî seyare pêşiya min zîvirî. Ê ji xwe ew nasnama wî nî agê navî na ne Mihemed Şêxoyî tê de ew na wê ew xelas kir. Ê diyar hinek jê ew ê ew bi şikil gelkî nas nedikir mesela ne ew ê Ew endamê wananî êge wîna rû li rû dîtin ya îskence kirine û qenc ew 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 ji nêzîk dîtibin. Belkî exbarî çû ji war gotî wayî. Meselen ez çîrok yanî bi zelalî ez nizanim lê wilo got. Got hatin ber min sekinî silav kirin seyret got. Got ji min got tu Mihemed Şewo got min got na. Gotine ew gom gona go nifûsa te, nasnama te gom dawa Heme Salih Ehmed e. Welat axizne go wana gava gir. Go ji xwe wana beriya wê ceb alî bajêr de bû. Go mamlet kir go navbera mala amê min û meşterî go min kir du gav. Hengî min lezand û min çiv dan xwe. Ev ev yek jê bû yanî wilo xwe xelas kir pê. Carekê îca wek min got diçû êvarî vedigeriya. Rokê ji roja dereng ma. Em jî em fêr bûn gava ku diçû Qamişlo yanî û rehma Xwedê lê be çi cara bihatî wek min got ew motorê dinik bû destvala nedihat. Ebeden hîç ji Qamişlo destvala nedihat malê. Ele tişt min xwar danî. Em jî çavê me li devê rê bû tim. Em zarok bûn. Bû şev û û nehat. Şewq ji xecoka mezin derket. Ê şewq belkî ew be belkî ne ew be. Motor hat mala apê min berî me bûn em li navtarê bûn hat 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 li ber dîwarê ber derî sekinî. Eyna motor li ber dîwar sekinî. Çemcî ku law daket xwe bi dîwar girt. Dîwar girt û hêdî hêdî ê motor nesekinî ku ez ê herim. Zanîbû Elî. Navê cî Elî bû. Cam got got tu ku ma çima dereng ma? Got ez li nav dara bûm. Nav dara ê me Navdar me guhdarê şîn yanî Şêx Qamişlo li nav dara bû heta ana mayî bû belkî ew hevalên xwe seyran bû. Me bîr nebir mesela gi ew çilo gihayê Qamişlo girtine heta gi ew nû berdayî û motor hatî yanî. Ew birine eskence û qebo û lêxistin û ji xwe ew qebo hanê pêş min kir gava min hevdûr hatin girtin ew ba siyasiyê bû destê xwe li ê min xist got beriya 14 sal hat ketim vir di. Ew Û hîn dereceyê xwe çê nekin, ew derece ji min re. Em hevdûr ketin, wir destê me bi hevdû kelemçe kirî bû. Me qet nekir tiştik. Ji diya min got ez ne sax im, cihê min de ye. Hîn ewla mixrib bû yanî, ewla êvarî bû. Bû sibe berê berê ma ew ya serşok di hindira çêke yan jî teşt bûn. Teşt û misîn jêr anî ser ciya bû. Beşkê jî min anî jêr dismal. Min al dest wî nakir gava ge av devê xwe re werda xwîn hat. Xwîn hat lo ser xwe nerî li min nerî got ez te re bêjim ji bavê min diya min re bêj. Çênab ciwar bêj. Ew av jî me tev sabûnê wana roja min pêşiya xanî me av me rejand. Di esra teng rabû mala xwişka min a ji Mihemed Şêxo biçûktir emrê wê dirêj bîn sax e. Gundê pişme bû bi mêr bû. Ji diya min re got Mihemed Şêxo got gozera min herin cem mala xwe min ya hev. Law got nerehet got ser nigê xwe nkî meş. Pê pê dimeşiya hêdî me jî me got belkî nesax e mesela giz. Ev ê çi wê dike ew jî bi siyaset çû. Digê wê dike ji xwe mir dibê tiştik ava germ bîn ji mir hazir bû bîn. Wî çaxê jî cot û gore bi ser gorê xwe dixwe kirî. Êk eskence tê dixwarî bi dara ew çerbê nig û hinik ji mesela gora tevlê bûyî îca ew gore bi ser dixwe kirin û mesela tê ewana di wextê eskencê de jî Carna digot digot piştî kilme dixistin digot rav ser nigê xwe bimeş. Mesela belkî belkî ji bo xwîn tê der û bê mesela ez wê çîroke nizanim belkî ê ku lêxistin xwaribin bêtir zanin. Digot li min dixistin dûra digot rav ser nigê xwe bimeş ser û wir. Îca gorê xwe ji nigê xwe dikir û tev gorê ku tê de iskence bûyî dixe teştê de. Ji xwe min re dibê de ka wir vê gorê de ji nigê me Wê jî son di dibêj bavê min diya min nebêj. Wî çaxê haziriya xwe dikir ji bo ku here Başûr. Tê bîra min yanî gava firaxê xwe birin çentê xwe da tev dagirt her û her ji diya min bavê min ji me re digot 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 ez ê biçim got ez ê biçim Ewropa. Digot ji kes kir nebêjim lê berê min li Elmanyayê li Ewropayê. Nedigot ez ê herim Başûr, nedigot ez ê herim şoreşê. Heta roja xatir xwest. Yanî wana di vir de carê ew mabû çûnê çûn û hatinê wîna. Îca di wir de ez ê behsa mesela bê li çend amûrê muzîkê dixist ser wan çendî. Tê bîra min gîtar anîbû. Gîtar anî gund li gîtarê dixist. Ûd her carê gi çû yek dibir yek danî. Kordyon anîbû. Kordyon davêt milê xwe û li ser ya gundê di gundê cîranê me çû heta diya nêzîka gund bi şev jî carna tava heyv ew kordyon pê qişad bûn davêt milê xwe û li kordiyonê dixist dengê kordiyonê jî pir berz bû bilind yanî me jî me da dû yani me ji xwe re guhdarî dikir yanî amûrê muzîkê ê gil zanîbû bi bi serbestî serva dijenî Cimbiş, ûd, keman, gîtar û kordyon. Bilûr û ew bilûra şivana yek ewa ewa dilûle jî hebû ewa me jê re digot micwuz bi erebî. Ewa dilûle hebû ew carkê pêş min deh deqa jî tomar kir ji xwe re. Yanî tê gotiba ew ew serhawayê şivanê ber pas ew lê dixistin yanî û ew Wekî wî na wilo di me bixîn wek wek evê zirnevanê me nîgil şahiya û daweta min ew tayîn bîra min. Li van amûrê muzîkê teva jî li ser wa dijenî û helbet pirê wana jî ê ê bi têl bi birîş û bi war distira jî mesela tê dengê tomarkirî heyî bi ûdê jî û bi cimbişê jî û tescîl heyî û ji xwe keman Gelek cahîl kemanê xisî heta li û hunermend dirin menya silav û rêz jê re bin Ferîq Aqrawî war li kemanê xisû Wasirayî. Evana min di nav re got, evana min got wek tiştên tên bîra min yanî. Di wir dî ca firaxê xwe birin Qamişlo, diyar girê tune bû. Pîkabik du kes bûn, yek jê Vê dayikê piştî vê zîvranîna bû kirê zarokê xwe dawa Mihemed Şêxo sinet kirin bû kirî vî wîna bavê na Nîzam Hesen Îsa rehma Xwedê lê be ew ji beriya çend sala wefat kir. Ew bû yekî di jêr digotin Ramadan ji bawerim ji Enteriyê bû. Xuya bû Ramadan bû êge ew mukellef bû ku wîna bibe ser avê û heta derbaskirina wîna. Ji ber piştî wêna ew hat cem me ku mizgînî da bavê min cam ku ku Mihemed Şewo giya şoreşê. Wek tê bîra min. Îca gava firaxê wîna birin heta qeyîşek min birayê me rehmetê Mecîd ji eskeriyê anîbû. Ew ji min stand pê çentê xwe girêda wilo destkê çenta tiyayî bû. Got soz goze qişatê li te vegerîn û venegeran. Bir. Paşê na hat heftîkê li gund ma. Dema xatir ji bavê min diya min xwest. Ser bavê min daqûl hat. Got li min helal bû belkî em nema hevdu bibînin. Ew tê bîra min xweşik ez sefê çara bûm. Diya min û jinek rehma Xwedê lê be wêna biçûkanî şîr dabû Mihemed Şêx û Emîne Hendo me jê digot. Sê gunda ji gundê me wir de bû li Xirbê Ortê bû mala yê. Mihemed Şêxo jêr jêr jî digot ya dê wilo bejnayê bilind bû kofî datanî. Ew jî li cem me bû mêvandarî. Ew û diya min û ez jî li kêleka wan meşîm heta bi gundê mezin. Her deh gava Mihemed Şêxo sekinî li gundê me dinarî cam gula û ti xêr tu re cîvir li gund got ji bo ez dîmenê gund ji bîr nekim. Ew xweşik tê bîra min ev bersiv da. Got wî ma deh roj in meheke du meh sê meh tê kar bê îcaze û tê bê malê. Got înşallah wilo bi keser. Tena xwe çû seriya Hesekê a kevn hebû ji xwe belkî li gundê Agûrê çû zêdeyî 6 kîlometr dûr bû. Çû piştî ez bawer im zêdî heyvekê bû. Ew ciwamêr eger sax bi silavê min jêr hene eger çûbe ser dilovaniya xwe jî rehma Xwedê lê be. Ramadan tê bîra min hat, hat cem me gund. Û ji bavê min re got ez mizgîniyê dim we heme şevo giya şoreşê û çaxê bavê min diya min yê mesela şoreşê yanî me tev da em tê digiyan mesela ki çûnik bêveger. Bêveger çilo ye? Mesela şoreş li dar e ne mesela şehîdbûn yanî şehîd keve yan jî ne ew bû mesela ino ji ber Istixbarata hîç nema kar veger madem got heta wilo jî got Ramadan wilo got go go ji ber îzaa radya şoreşê go go ragihand û navî wî gotin hunermend Mihemed Şêxo gihayê şoreşê û pêşwaziya wî kirine di riya radyoyê de jî. Îca ev bû mesela çîrok nema veşartî bû yanî eşkere bû. Nû giyayê şoreşê ji xwe demek ne pir dirêj bû li wir man di wek em zanin di pêncê avdarê de ew peymana gihat peymana reş di navbera Cezair û û Bexdê û Şahê Îranê de têkçûna şoreşê ser encamê wê peymanê bû a Cezair. Helbet wek em tev dizanin ku Mihemed Şêxo jî tev li hejmarek ji ê pêşmerge û serokatiya şoreşê derbasî Rojhilatî Kurdistanê bûn, bûn penaber li Îranê. Lê dûr de ez karim bibêjim çendî dengvedana Stranê wîna û navdariya wîna bêhtir bû, deh taq lo ji cara berê bêhtir, ji ber ca stranê wînî gi hebûn di radya şoreşê de wek rehmetiyê Xelefê Zîbarî tanî ziman, ji ber ew bêjerê radyo bû a şoreşê, Xelefê Zîbarî bû, digot stranê wîna wek sirûd her saet dihatin weşandin di radya şoreşê de. Stranê Mihemed Şêxo. Ew gelek stranê wilo hebûn. Hejmar helbet gelek bûn û dibik stran li wir jî bi awaz kirin û dihat weşandin belkî car carna live bû, car carna ji xwe deng hebû, kasêt bûn. Ji bilî wilo ez karim vêna jê ji bîr nekim Doktor Hiznî Haco. Silav û rêzê min jê re hene. Ji xwe pirtûkeke weşandibû. Pirtûka xwe jî behsa wêna kiribû, bi bîr anîbû dema gi Mihemed Şêxo şoreş li dar bû, pêşmergeyê birîndar ji xwe Doktor Hiznî wekû textorekî cerrah bû, heta digot bê benç birînê wan pêşmerga dirût û ew ew nexweşxana Sersingê a gi behs kiribû Mihemed Şêxo jî behs kir, ez çûm ew meydana wê nexweşxaneyê ez çûm lê sekinî û min dît bi çavê xwe beriya çend sala bû. Ji xwe behsa wê nakiribû li Sersingê dema gi gi Mihemed Şêxo serdana wê nexweşxaneyê kirî û pêşmergê birîndar ku birîna wan a hîn nû bû û çawa Doktor Hiznî jî wilo got Mihemed Şêxo jî got dema Mihemed Şêxo ji wan re strana dibêje û hinek birîna wan a nebû got got kanî Keleşnikofe me herin şer. Ev jî wek bîranînik yanî belkî rojek ji sed rojê gi şevê wilo Mihemed Şêxo beşdar bûye tevlî pêşmergan eger belkî çûyî sengerê şer yan jî nav nexweşxanê xistxanê gi pêşmergê birîndar tê de bûn û di şevhêrkê gi bi wê deke derbas kirine dema gi şoreş li dar bû. Ev jî em Sê meh li şoreşê ma? Zêdî sê meha bû. Ez bawer im ji ber berî sersalê gihîştibû şoreşê. Di payîzî de bû. Dema ez dibêjim gava xatir xwest payîzî de bû. Payîza 74. Kîja meh bû ez nizanim. Jixwe ez ê anha wilo em ê hinkî tişna pirsek gelkî girîng di serê min dima. Hemed Şêxo xwîn avêt. Gava ew teş te jêr anî destê xwe bişo. Gelo ev gawirana ev bê bavana li ku wî dixistin heya xwîn hat? Ji ber ku ne ne veya ne derba nikê ya derba alî kezebê ya derba piştê. Zane ma mesela Karê wan a wilo bû teyî cavana ez behsa xwe nakim ana ew xelekin min wê taybet hebin baş wêna. Ez jî gelek carî çûme û ew gotinê xerab belkî mijareke tenê min xwar lê ew peyvê ku digotin setaq ji wa dara xerabtir bû. Setaq. Ji wê îskencê gotinê xerabtir digotin ku mirov Hîç bawer nake ku ew gotin mirovek miqabilî mirovekî wa gotina bêj ji mir jî hatiye gotin. Çîrok wilo bû ma ji bilî lêxistinê û skencê pêv nizanîbû. Yanî tê bêje yekî rûnîn û pirs û bersiva yan jî dikare bersiva xwe bide ew tune bû. Carekê cara jî belkî min ji bîr kir vê nabêjim. Got go go hatine ez vir im îca ew derenca ku ji mir got go ev derenca anê ku hîn çê nekirine derence wilo kwîr bû. A a fir'ê siyasî ye zane wilo dereceyê wê nav kwîr bûn. Yanî divê tu xwe wilo xwe bigirta heta tu karîbû nigê xwe danîba. Got ji min re got fermo got min jî min got qedrê min girt. Got dereca pêşî min nigê xwe avêt got pişt min ve got dehf da min. Got ez serserî qulipî min heta ez giyan binî. Yanî tu nikare xwe bigire. Yanî dilovanê li cem ma tune bû. Ma tu dibê li ku dekê xistin ma çilo. Li her deverî wî nexistin. Ev e. Ev e Xwedê. Çi mesela dest bi, pişt bi, nig bi yanî Xwedê Devera keysa wajê dihat gava gi gi got go go piştî ez ji ji hal xistim û ez rûniştandim û şeş heb doran bûn xelek û pirç min dikirin. Yanî wek dixwest ew dikirin wek mesela wek wensa xwe pê bînin yanî bêkîwlo. Karê wan a ev bû yani. Belê. Û gava gi derket ji xwe ji dayika te û ji bavê te re got ez ê herim Ewropa, Elmanya. Belê. Baş e. Em bêjin zêdeyî sê meha li şoreşê me di dawiya 74 a de wilo ez karim bêjim yanî sal piştî vegirina sal 75 de. 75 de meha sisiya Ey şoreş têk çû? Belê mebesta min gava gi vegeriya di 73 ya de. Heya gi çû di payîza 74 a dawiya payîza 74 a de payîza 74 a de sal û nîvekê ma li gund. Erê li gund bû gavan ser motor bûn dihat cem me û diçû Qamişlo dihat û îca têyî gava diçû Qamişlo em nizan bê diçû kû de kû de. Çû Amûdê, çû Dirbêsiyê, çû helbet çû Dêrikê yanî ew peywendî bi wa helbestvanan re têyî wek min ser got yanî yanî ta roja îro jî stranên nû hene peyda dibin. Zane gava ez vêna dibêjim bera kesek li min negir yanî gava ez dibêjim stran gava ki Mihemed Şewo yek carê gotî û jê pêv negotiye ji ber pelik bi xwe ra neçinê de nikarîbû. Yanî tişkî nîvisandî bi xwe racê de tune bû nikarîbû ne nav danîbana ne pelê helbestvana bi xwe re hilîne têxe bêrîkê xwe de nikarî ji ber kîja deqeba diba diba bû ku bê girtin yanî ji bo ku serêşayê ji xeyrî xwe re neyîne ew stranê ku çê dikirin bi yek şevêrkê hatî tomarkirin û roja di Hemed Şewo li cîkî dibû. Yanî gelek stran hene ana li başûr hinek ji min re dibêjin bê filan helbest gotiye li cem me tune ye, li cem me nehatî belavkirin. Li Îranê wilo stran hene beriya sê çar salan nû stran digihan me ew stran hîç me nebîstin. Ji kok ve. Ana jî hene kasetin hene li cem ciwamêrin hevalên wî na em ana em pirsin yanî li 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 başûr in û li cîna di jî hene yanî 100% wê stran in ku me nebîst û wê di wa de hebin yanî. Evana jî çi tê wa tên. Ew jiyana wî nî gi gi rojê li cihêkî ya jî veşartî ne bi serbestî karîbû her tomargehekê strana kasetekê sax tomar bike. Ew şevêrkê gil Qamişlo yan jî li Amûdê ew jî beker bûn. Secele kêm bûn, secele ê kaset kêm bûn. Enî pirrê wan stranê wan î wînî kem ana jî beker hene Ew kaset ji ber wa beker hatine tomarkirin, hatine kopîkirin. Yanî ez vê dibêjim yanî tu goman li cem min tune ki stran dikevin mesela di 71 de careke tenê tomar kirî û jê pêv tomar nekirî. Gelek stran hebûn hemeşe xwe ji bîr kirine piştî ki ji Îranê vegeriya bû nû li wa vedigeriya ji ber gotin ji bîra kir. Yek carê hatiye şevhêrkê belkî pel danî ber xwe û gotî bi awaz kiribû û dejê xeriyayê. Û gelek carî wilo kiriye. Gelek carî ji ber stran hebûn. Mesela ew min ji bîr kir ez vê nabêjim. Ew dema ke sibehê çûbû hatibû girtin heta êvarê. Zane roja dî heftîk tune bû pel wekû tê bîra me. Secela wî li malê li gund pel bi qelema risas nivîsandibû di zindanê dinalim ez gotin ê wî nane. Eyna çi pêr çêbûye. Di zindanê dinalim ez sibê de ta êvarî, çava vedikim te nabînim tu ji min dûr ket şêrîn e. Yanî çilo çûyî ew girtine ji sibê heta êvarî lêxistin wana di wê zindanê de wilo nivîsandî. Îca ev jî wilo got bersivik geleka carna jê wilo ji xwe gava ez vêna dibêjim bêberpirsyariyê û niza ew zanyariyê xwe ciwamêre ji ku tînin Got Mihemed Şêxo hîç nikarîbû binivîsanda. Mihemed Şêxo di 73 di 74 de karîbû helbest bi di wê asta bilind a ku wî çaxê helbestvana dinivîsan karîbû binivîsanda û nivîsandî û pêş min jî pel diqetand. Wîna rol dida helbestvana digot da ku ew keda wana te'ba wana wilo nemîne toz negire nemîne veşartî. Helbet Ne hemû helbest jî distira. Di helbijart ji her helbestvanekî ji ji Gulistana wana çend helbest helbijartin û kirî stran. Lê Mihemed Şexo karîbû binivîsanda û bi wezn û ez bawer im gotinê wî jî têrê dikirinê dê. Ji ber di eynê salê jî eyn salê jî ser pelê didwa helbestek di nivîsandibû û bi awa jî kiribû û negot. Dûra gotinin di Ê helbestvanê me nî hêja silav û rêzê min jê re Mistefa Etrûşî. Gotinê wîna helbestik wîna hozana wî ser wê awaza hanê danî û got li Îranê. Helbest jî wilo Mihemed Şewanî standibû, Dil agir bû av lê rabû çare jê re qet nemabû fenera dilêm vemirî rê li ber dilê mon dabû. Evana îca min di kasetê xwe dî sala notî de min got ji bo neyê jibîrkirin min ew stran bi awaza wî nagotibû. Tu mirovek rast î ji ber ku ev gotina anha te got te wek wê berî çend meha dîsa di xelekekê digot. Ez ê pirsekê ji te bikim bersivayê zanim lê belkî em nizanin temaşevan ev pirs li serê wan xi. Li şoreşê ma wek karê çekdarî dikir. Rast e? Yan tenê li tembûrê dixist ji şoreşvanan re? Zane ez nik ez vêna ez ê çiro bêjim. Ez ê bersivê bidim. Yanî tevlîbûna wî nî şoreşê heger bi dengê xwe bi, bi bizqa xwe, bi tembûra xwe bi wekû pêşmerga hunermendkî pêşmerge. Lê dîmenek li cem me heye belkî te dîtî bijî hatî belakirin weşandin. Ew dîmen li wê dike ye. Ew dîmen Filt lê ye û Keşinkov dest wî nade li ber e. Gelo gelo çûyî şer neçûyî şer bawer bike tu dîmen li cem tune û ez nikarim vêna bêjim jî. Lê li cem e li cem e wek hunerîn ez dibêjim. Ne Mihemed Şêxo. Kîşa hunermendê ku tev şoreşê bûye ew ez wîna bi nav dikim pêşmerge. Pêşmergeyê şoreşvanê belkî cî kirê hatiba, pekrewan ketiba, gelkî normal e, min dixwest em her tiştî nas bikin ji ber vê yekê gava ki Hemed Şêxo rext û tivingê rahêjê ranehêjê tembûra wî jî ez karim gava ez bêjim belkî ji tivingê xurtir e belkî hinek bi şaştî ew hêz Ew gavage xîret bêtir didan pêşmerga bi dilgermî, dilgermî ew jî bi xwe tenê şoreşek e û wek hunermend got bi xwe em nizanin lê ê di hundirê şoreşê de ew şoreşvan e, ew pêşmerge ye. Ez ê pirsa dawî bikim û Berî pirsa dawî ez ê ez çikî tebinîkê dibêjim tebînîk ez niza ew Ew rahiştina wî nî çek. Heta tê bîra min piştî zîvrandina wî ji Îranê jî. Digot, digot heger derzî be ez bibînim şer dikir. Şertî hebû, digot werin em ê şert em ê nîşanê deynin. Digot hema bes bes gez bi çav bibînim. Dîmet ew ew perwerde ser çek ser çekê kiriye. Çi Kelşinkov be, çi Demaçe be. Vir ji xwe bawer bû gelekî 100%. Digot derzî be ez bibînim. Ez ji xwe piştrast im gezê lê ez ê bînim yanî nîşanê. Ê demek kar û xebat kiribû wek te got perwerdî kiribû baş perwerdî kiribû. Ez vêna ez belkî ez girê dim gi gava çû bi perwerde bû bi ez vêna 100% ez nabêjim lê ez wilo guhman dikim yanî. Heps û zindan kûr û tarî xewa min nayê. Wej eşq û evîna gulê ketme belayê. Heps û zindan kûr û tarî xewa min nayê. Wej eşq û evîna gulê ketme belayê. Gula min va vebû bînda serê çiyayê. Min got gula min were vir gul bê dem nayê. Min got gulê tu were vir gul bê dem nayê. Bîne heyran gula min geş e. Gula min bi xelkê tal e, bi min pir xweş e. Gula min rengîn e heyran gula min geş e. Gula min xelkê tal e, bi min pir xweş e. Dinya li ser min ron heyran dem li min reş e. De ji gulê berê nadim bo xwîn bimeşe. De ji gulê berê nadim bo xwîn bimeşe. Gula min tu xeyidî min gul neçikir Te ji min re çi got û min can û dil kir. Gula min tu xeyidî min guneh çi kir. Te ji min re çi got û min can û dil kir. Mal û can dabû ser heyran dîsa hindik kir. Rêka me gelek dûr bû lê aşiqê kin kir. Mal û can dabû ser heyran dîsa hindik kir. Rêka me gelek dûr bû lê aşiqê kin kir. Rêka me gelek dûr bû lê aşiqê kin kir. Ev stran jî yanî belkî ciwamêro belkî çend helbest nivîsan biyane nivîsandibin. Yek ji wana evana Mihemed Şewo kirî stran salê 72 de bû 71 72 73 û û û yek carê tenê jî Mihemed Şewo tomar kirî. Ew jî ez bawer im bi cim bişê. Bi xwe jî dubare nekirî yani. Ji bo wilo jî ew gotinê ku min digotin stran yek carê tomar kirin û jê pê ji bîr kirî. Ev yek ji wana bû. Lê min min dubare kir min bi dengê xwe min tomar kir. Yani kesekî nizanî ku em Mihemed Şewo min jê dizî bû. Ê guhdar ew milet digot giş giş nas kirin ku strana min e. Birayê te yê, birayê te yê û dîs ji wê komê yê xem nîne. Na ji bo zanim ew jî stran jî awî bû yanî awaz jî bûn û helbest a kekê Beşîr Çeçan bû. Beşîr Çeçan. Silav û rêzê min jê re hene. Fetrakê baş Siûdiyê bû. Ti ji min dûr ket şêrîn Êşê avêtin avê min Ez birîndar tim dinalim Çimkî tu ne li ber çavê min Ti ji min dûr ket şêrîn Êşê avêtin avê min Ez birîndar tim dinalim Çimkî tu ne li ber çavê min. bîra min ew rojên xweş Me dibhira bi dilkî geş Tim tu bihara dilê min bû Tirkê xweş bûm wa çavê direş Hat bîra min ew rojên xweş Me dibhira bi dilkî geş Tim tu bihara dilê min bû Tirkê xweş bû wa çavê direş. Min gazî kir dilo rabe Nav dila de tim xuya be Çima tê tim kê xweş nabe Çima gula te geş nabe Min gazî kir dilo rabe Nav dila de tim xuya be Çima tê tim kê xweş nabe Çima gula te geş nabe. Me vegerande ez dinalim û ez birîndarek bê halim Çax û hesreta dikalim Ji yarê rez evîndarim Me vegerande ez dinalim û ez birîndarek bê halim Çax û hesreta dikalim Ji yarê rez evîndarim Tu ji min dûr ket şîrîn Êşê avê tu navê min Wez birîndar tim dinalim Çimkî tu ne li ber çavê min. Ez birîndar tim dinarim çimkî tu ne li ber çavê min. Lê dîsa dîsa wêneya Hemed Şêxo em di te dibînin. Emrê dirêj bi xwest dîsa ez pirsim te got ev helbest a kê bû? Beşîr Çeçan. Ha wî awaz jî kiribû. Na, awazê Mihemed Şêxo. Awaz ê Hemed Şêxo ne. Min digot pêşî qey te navê helbestvan negot te got Beşîr Çeçan wî. Na min got wîna helbest danî bes min got min got dîwanî wî tune min e gava din behsa helbestvana dikirim min got êk dîwane çê nekiribin yan jî neweşandibin çap nekiribin yanî navê wa tune ille ana ku min negotiba Beşîr Çeçan belkî yanî min ez stran negotiba belkî wî bi xwe hejmara helbesta gelkî nenivîsandibû belkî nivîsandibû û nebû bi dîwan yanî ji ber vê yekê jî min got Lêborînê dixwazim helbestvan bera mirov bi şaşî ji mirov fêm nekin. Gelek jê hene gi ne diriya stranê re ba yanî belkî navê wana li nav milet û belav nebû. Nivîsandiye. Gotina dawî tê ji me re çi bêje? Ez jî silavê we tev da ser serê û ser çavê min spasiya we dikim û Di demjimêr bûn û merman êk ji destpêka xelekê me re wata ana hûn ji diwestin em ê me newestandin bes ji bo xelek ne gelkî dirêj bin em carê bên wek mamoste Elî carê dî me kirin demjimêrek tenê yan jî 40 xulek bû carkê jê 45 bû ez bawer im ji bo ge ê temaşevan yan jî ê guhdarî bikin wilo newestin gelekî. Ez lêborînê ji we dixwazim ber vê carê me dirêj kir dima honik derbas bû lê demê pêşa me demê zûtirîn wext em va xeleka me bi dawî bikin û ji bo li ber destê we teva bi û spasiya we dikim û her hûn serkeftî bin. Spas ji bo te mamoste Elî. Zor spas ez jî spasiya temaşevana kim ku ev du demger û şeş xulek ev qas wilo bi me man rêz û silav ji we re ji te re jî Mihemed Omer Omer lê gelî temaşevana hûn zanin gava yek li cîkî gelekî xweş bi bi demê hest nabe yanî ilmi nefs jî dibêje mesela ihsas bil weqt gava ge tişt nexweş be dem gelkî dereng dire û tişt xweş be dem zû dire ne Wek ez û hunermend Baha timî me digot wek ana dibêje çiqas xelekê me kin bin baş ji bo ê dawî temaşeve bikin ne wek ê ku zindî be lê got ez ji xwe ji we dipirsim hûn karin binivîsînin yek ji we gava ge bi yara xwe rûnê xort be û keç bi yarê xwe re gava ge rûnê ew gotinê xweş dibêjin ew bi demê hest nabin îhsas Bi wextê tune zû zû dimeşe. Ev jî çiqasî em li hev dikin ke ez zû bi ji bo temaşevana ne ji bo min û wî na. Lê em dibînin dem ne bi kêfa me dileze û direve. Li me bibûrin ke dem li we dirêj bû. Ez jî spasiya temaşevana dikim yek bi yek çi ana li me gudarî bikin çi dawî li me gudarî bikin. Bi hêvî min hûn sûdê bigirin û em ê îja pêv jî hewldana xwe bikin û em wilo jî dikin ke em hew dîrokê bêjin pirsê we jî ra ege em karibin wê hunermend biha li we vegerîne ji vir ra Qamişloka Evînê ra Xecokê û ra Swêd ku ana hunermend biha lê rûniştiye rêz û silav ji wî re û ji malbata wî biçûçik re û malbata wî mezin malbata Ehmed a kunyawan Ehmed e. Rêz û silav ji te re hunermend biha tu di ser vê derfetê. Ji bo temaşevana û bînera û tevayî û heçê di paşerojê li me guhdarî ku silavê me ji wan re. Rêz û silav ji te re ji bo xwenedîtinê jî. Tikî şaştî derveyî rê me negotibin, bibûrin. Eger gotin carna wilo derdikevin ne bi qesd e û ne mesela gi mirov keskî biêşîne, bibûrin me. Tu ji vî hawî mestir e û tu kesî naêşîne û tu bi giştî diaxive, tu bi giştî dipeyive. Rêz û silav ji te re, ji dîsa ji we hemûa re rêz û silav. Zor spas, bavê revend ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de. Şeva we xweş. Sax.